خەبات و تەکۆشینا گەلێ کورد لە ڕۆژاوای کوردستانی د ساڵ 1957 دا دەمێکیدا دەست پێ کرد و کێم کەس هەبوون دێوان سەردەماندا بکاربن خەباتێ بکەن ژە پێخەمەت دۆزا گەلێ کورد ji ber ku dêwan serdemanda bi taybetî ji li Rojavayê Kurdistanê kesê nedikarî bibêje ez Kurdim çunkî rûbrûyî ji navbirin û tepaserkirinê dibû. Dêwan serdemanda jî li ser destê Hemîdê Hacî Derwêş û hevalên wî yekem Parta Kurd li Rojavayê Kurdistanê hate damezrandin. Osman Sebrî rokê got ha Hemîd min got çi ye apo go ez û tu karibin bi hev re bişixulin em ê partîkê çêkin. Eger tu alî me bikî. Hevalekî me komünîst û şiûî bû li Cezîrê bû. Me jê rişan got ez ê jî werbixebtim. Ez ê hizbê şiûî derkevim werbixebtim. Hinek hevalê me dinê ew jî komünîst bûn şiûî bûn li Kurdaxê. Evane her şey em Cezîrê bûn. Ez û Hemze Cezîrê bûn apo jî Osman Sebrî jî ji Tirkiye bû. Wan şan Reşîdê Hemo, Hemed Elî Xoce, Xelîlê Mihemed, Şewket Henan. Şandin got em jî dixwazin bi we re kar bikin. Me bu arada westin me îtîfaq kir ge em partiya xwe bi hev re çêkin û bikin çardê hizêranê roja em rûnê. Di demê kêmtir ji salekê hejmareka berçav ya kesatiyên Rojavayê Kurdistanê ketin nav rêzên Partî Demokratîk Kurdistan Sûriya û pişra û di sala 1960 da desalata wî demiya Sûriya dest kirin bi zîndanîkirina berpirsgar û çalakvanên Kurd ji ber ku di demekê kêm de hejmareka berçav ji kesên rewşenbîr û kesatiyên Kurdiyên wê perça Kurdistanê ji wan ji law û ciwanên xûngerim kom bûn û dest bi çalakiyên rewşenbîrî kirin. Nod û şeş heb merkezî, mentiqî, ferî endamê adiyadî giş girtin û birin mezê Şam li ehdê Abdinasir de em girtin 2 sal, sal û nîvek hukm dan wan. Abdinasir gelek meqûl bû tîcahê Kurdê gelkî em neêşandin. Hineka digo wan edam bikin, hineka digo gel 20 sala bidin wan sal û nîvek dan û 2 sal dan. Li her derê Kurdistanê bigerê di navxebat û şoreş û tekoşînê da Mam Celal rolekê baş lîstiye. Di piştgirîkirin û alîkarîkirina Kurdan wek Hemîdê Hacî Derwêş amajê pê dike û dibêje me çêkir Mam Celal baş alî me kir. Destêkê ez û Osman û Hemze baş alî me kir. Mam Celal diçû dihat endamê Komîta Merkezî bû ne mekteb siyasî endamê Komîta Merkezî Partî Demokratîk Kurdistanê Iraq bû wê çaxê yek bû partî. Baş alî me kir Mam Celal. Gelekî bi wesetê seqefa re bi wesetê bircivaziyê dawistin şerê me nebe. Di sala 1965 da Parta Demokrata Kurdî li Sûriya rastî perçebûnê bû di encam da Hemîdê Hacî Derwêş û hinek hevalên wî yên din Partiya Demokrata Pêşveroya Kurd li Sûriya bi rê vebirin û di wan salan da rolekê karîger û bibandor gêrandinav gorapana siyasî û xebata gelê Kurd da. Partiya me wek hizbek demokrat siyasetek gelek meqûl û meqbûl ji Sûriye re رسم کردانی حیا ایروژی ام بخو وک حزب لسروی سیاست دمشن ما اوان نشان ده حواله ما از به ما از بچو کیوان بو سیاست جی باش نزانی بو و نوان ده بو بس بکاری تنظیمی جوارد کرد قدیان ما مسئله کدی کیشا کرد پرچاک جی کیشا سوریه گشی نه باشقی کیشا کرد حل دبی دی ظرفکی دموکراتیت حل دبی. Mana Kurdan li cihên bavûkalan û parastina Kurdan ji siyasetên here giringên Partiya Demokrata Pêşveroya Kurd li Sûriya bûn û di salên şêstiyên sedsaliya borî bi vê yekê jî û her wiha rolekê baş lîsteyek xistina navmala Kurdî li Rojavayê Kurdistanê ji aliyekî û yekxistina opozisyona Sûrî ji aliyekê din cê destê Partiya Demokrata Pêşveroya Kurd jî diyar e. Yek jê Kurdî dewsa xwe bimîne nebe bişaftin û erdê xwe bernede. Ciyê xwe bimîne erdê xwe bernede. Ad ew yek me got yanî erdê xwe bimîne dernekeve. Ad diya xwe biparêzî Kurd biparêzî. Yani ve bê hukuk
به ماف کرد بپارێزی پاراستنا کورد مابوو تشتێکی گەلکی مەزن لە سووریە جبر باس خواست إلا كرد راكي كرد مهلين كرد عربات يخدم ساوي كرد بشوليخ بالشام حلب أوروبا عراق تركيا المهم كرد نمين ده سالا 1957 یکم پارتیا کرد لروشاوای کردستانی لسردسته هجمارکا خواندکار و روشنبیر و کساتین برچاوین روشاوای کردستانی لباجر حلبی هاتا راگهاندنو مبستا وان پاراسنا کردان و شارکرنا کردان بوجه جنابرنا گل کرد لوی پرچه کردستانی شوان هرکی کانال آسمانی گلی کردستان سلیمانی